Yek ji hestên herî xweş di jiyana mirovekî Kurd de ew e ku ji zaroktiyê ve zimanê Kurdî fêr bibe û li ser wê hezkirinê mezin bibe û piştre bibe mamosteyê ewî zimanê. Yanî dîsa tu tişta ku di jiyana xwe de fêr bûye zarokên Kurdan fêr bike. Yek ji wan mamosteyan Gulê Hesen e, niha li zanîngehê xwendekara doktora ye bi taybet beşê ziman û wêjeya Kurdî ev li Zanîngeha Kobanê û li Zanîngeha Rojava jî mamoste ye. Gulê Hesen di salên pêşî yên Ronahî TV de bernameyek pêşkêş dikir. Ew bernameya han jî tê de rêzmana kurmancî dida. Rêzmana kurmancî pêşkêş dikir da ku her kes ji wê fêr bibin. Heta vê astê di ber zimanê kurdî de xebitiye û heta îro jî vê xebata xwe didomîne. Gelek xwendekar li ber destê wê perwerde bûne, mezin bûne û îro rojî dibe ku gihaştibin asta navîn û xwendina xwe bi wî zimanî berdewam dikin. Hevkara me Sara Hesen derheqê mamoste Gulê Hesen de ev rapor amade kiriye, em bi hev re lê temaşe bikin. Ez ji malbatek welatparêz im. Hîn ji biçûkanî ve meyla malbata min a fêrkirina kurmancî hebû. Dema ku malbat palpişt û welatparêz be, helbet wê nasname winda nebe. Tîp û ramanên kurdî ji temenê wê zaroktiyê ve di bîr û hizra wê de mezin bû. Mizgîn Hesen ya ku bi navê Gulê tê naskirin, ew kes e ku ne bi hêsanî bûye mamosteya zimanê kurdî. Bi vê hêz û xwestekê li ber kenalên kurdî, pirtûk, rojname û bi hin rêbazên cuda bi çûkaniyê de fêrî ziman bû. Beriya 2012 Mizgîn bi malbata xwe re li Şamê de ma. Çendîn wê demê rewşa zimanê kurdî ji ber hikûmeta Be'sê zor bû jî. Lê di odeyeke biçûk de Mizgînê zarokên derdora xwe fêrî tîpên kurdî dikir. Karibû ez grûpa perwerde bikim. Ji xwe destpêkê min ji zaroka dest pê kir. Li Şamê taxek taxa me hejmarek malbatên kurd hebûn. Min ew zarok tanîn, ew fêrî kurmancî dikir. 2012 Gulê berê xwe dida Qamişlo û yekser tevlî nava xebatên ziman di saziyê de dibe. Ji wê demê heta niha têkoşîna ji bo parastina ziman dewam kir. Li ber destê wê bi sedan xwendekar fêr bûn, derbasî peymangeh û zanîngeha bûn. Beşek ji xwendekarên wê jî bûn mamosteyên zimanê kurdî. Wê zimanê kurdî ji bo xwe weke nasnameyeke hebûnê didît. Ez ê jî dibistanekê li taxa xwe vekim. Bi rastî 60 xwendekar min kom kir li cihê niha ez lê dimînim. Grûpek zarok, grûpek ciwan, grûpek yanî em bêjin ê qonaxa amadeyî û ê qonaxa navîn û ê seretayî. Ji ber her emrekê mirov bi awayekî ware dê û distênê. Gulê niha xwendekara dektoreya ziman û wêjeya kurdî li Zanîngeha Kobanê ye û hem mamoste ye di Zanîngeha Rojava de. Daxwaza wê jî weke bi hezaran kurdan ew e ku zimanê ji bo wê tekoşîn kirin bibe zimanekî fermî di destûra Sûrî ya nû de. Pêwîst e zimanê kurdî bibe zimanê me yî navgîna wergirtina zanistê, bibe zimanê me yî jiyanê, bibe zimanê me yî xewn û xeyalên me, bibe zimanê me yî kar. 15 sal in li Rojavayê Kurdistanê tekoşîn ji bo ziman tê kirin. Dibistan, peymangeh û zanîngeh ava bûn, xwendekar derçûn û niha jî Kurd daxwaza mafê zimanê xwe dikin. Bangî bi dengê.